هوار باش بینرین چارپر مدیایه این بخیرات برنامه اما ایدارم اما ایشف هنک تشتین هجا و تشتین کبن پیشکشی ها بکن بریا از دست برنامه بکم دوی هفته دا مخابن ما دو انسان خواهی گرک هجا تکوشرین و خاباتکرین ریا و آزادی سرخبونا کردستانی و دو قادرون هجام هواندا کرن یک جی منظور چم و یدن غانی سنگور هر دو جی نفشین کبن و به سالان شرطن گرک کران دا و تکوشنا جبو رزگاری آزادیا دو سرخبونا کردستانی مشاندن بلا سر ملت کرد صابه بلا سر مالبات صابه و بلا سر متوا صابه جان وایه مرو وقت بدنه رو رژیم حقق برودشه عادیان ایرو قتل کرده شیخ مازن و انسان هیجا و برز عبدالسلام برزانیه 102 سال برنها جی عالیه اتحاد ترقیه و مخابن کو سلوک شاخه اتحاد ترقیه کو و برز عبدالسلام برزانی و دالقاند او جی کردکه مخابن او جی دلیشی در نخوشه که گرک مدنم ام رحمت و بمنت و ببیرتینن و رحم سر باره و تو وقت ملت کرد تکوشین آوی و خبات آوی جبیر نکه و امجی بمناسبت آوی برنامه و جارك دن بالرئيس بحرمة جناب عبدالسلام برزاني بيتين بله بینارن هجا و ابا قاسي نسكي 2 سالايا ام به برنامه دمشينن از باورم به برنامه ام داوی به برنامه بینن ام هنک نافردنه پشترا از هیویدارم به برنامه دن به مجارن بالکشتر ام درکبن پیشاوه و به هفرا دو گلک مسئله آن و بکولن گلک مسئله آن گلک کسی که مرقه هنک مجارانن و امی جوارا آگاداری که یسی مبه پیشکش بکن ما نیزه 2 سالانه دوی برنامه دا راسی جبو لیکولیلرین کرد کسی که لسر مینیاتورین کردی کسی که لسر دستخط کردی کسی که لسر خطاطیا کردی کسی که لسر کشکول بیاد کردی کسی لسر ادبیات کردی و کردی هم بیجن کار دکن و ریک دانشان که بکارن بویریرا خواه بگین نه او برهم من کما دوان 2 ساله دا بحث کرن و ام ما چند جاری تکرار کرد و ام نهاجی جاری دکن او کسی دوان 2 سالان دا او مجاره کما پیشکش کرن اگر بخوازن فرهتر و سر بخابتن فرهتر و زانیاری بدست بخن ام آماده نه وان بگین وان دست خطان وان بگینن و او برهمه کما بحث کرنه مجال بگمان لور ناخده گلک درجه به هزاران حتی به 10,000 دست خطانه بامه اللي چرچوبا دوا به برنامه دا قاسه کو ما گرنگ زانین ما هنه کام پیشش کرن در روژه پیش دا از زیویدارم و ام بکارن قسمی مایشی هیدی پیشش کرن ای شف امه لسر تنه دست خطا راوستن yani او دست خط به تایبتیجی دست خط کو د مدرسه باکور کردستان دا هاتنه نویساندن یان هاتنه بنویساندن او دست خط
ku ji bo xwendinê yan ji bo alîkarvanê dersê xwendinê ku di medreseyên Kurdistanê de hatine zêdekirin. Yani li ber hinek destxetê din yan li ber hinek kitêbê din hatine zêdekirin û em ê ser wan sekinin. Zêdetir jî em ê yê ku li di medreseyên bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê de hatine kirin em ê bisekinin. Min ji wan hinek bijartin û em ê îşev hêdî hêdî bû behsa wan bikin ka destxetê hatine nivîsandin çi ne, navê wan çi ne, ji alî kî ve hatine nivîsandin, ji alî kî ve li ber hatiye nivîsandin, kîjê salê hatine nivîsandin, di kîjan medreseyê de ji alî kîjan seydayê melayan feqê ve hatine nivîsandin. Em ê bi behsa wan bikin. Ji ber ku em bi rastî em Kurd belkî ez bi çabayî ew nekim jî bi piranî di mesela metodê de em pişek paşamayne. Yani mesela ev berhemê destê bida bi heşt neh deh cilde. Yani bi metodeke ku mirov bi sedê sed bikare baş jî îstifade bike nehatine çavkirin. Yani wisa ne de her destpêka her cildê de li gor ve alfabetîkê navê medrese, navê ew nivîsên ku hatine zêdekirin tên dayîn. Wisa dibe ku mirov ji cilda yekê heyatî çi cilda dehan mirov lê dinêre ku gelek car em bêjin tekrar hatine kirin, carî hatine kirin. Ji ber wê ev wezîfe bi rastî a weşanxaneyan e. Wextê ku materyal tê ber destê wan kê masî gereke bi awayekî wisan bên çapkirin, bi awayekî wisan bên tekûzkirin rêxistin ku mirov rihettir û bikare pêşkêş bike, mirov rihettir bikare jî sûdê werdigire, îstîfadeyê werdigire. Mixabin em divî wanê de hên ew nebûne. Yani hê em di asteke hinek nizm danin. Yani weşanxanê me hene ku hem xwediyê weşanxanê hem nivîskar e, hem redaktör e, hem karê pratîk dimeşîne. Ca em bêjin berhemek di vê weşanxanê de pê çapkirin tê çawa mirov bikare ew bike? Hani jê hêvî ve ku bi awayek bi metodekî em bêjin zanistî, bi awayekî em bêjin bi ser û ber hatiye kirin. Yani bi Kurtî bi xwe çend gotinan bêjim û pişta em ê hê derbasên mijara xwe esasî bin. Belê berhema ewil a ku destxete di destê me daye li ser kitêbeke remlê ye. Yani reml, kitêbeke remlê ye. Wisa dixuye ku ev kitêb wek orîjînal yan jî wek nusxeyek di destê seydayekî de bûye û li ber nusxeke din nivîsandiye kîjan salê 1607 da 1607 da li Bedlîsê hatiye nivîsandin. Neca Bedlîsê kîjan medreseyê mixabin nehatiye gotin. Yani kitêbeke remlê di sala 1607 da di medreseyeke bajarê Bedlîsê de hatiye nivîsandin. û ev di destê me de heye. Yeka din cardin şîroveya xelxalî ye û li ser eqaîdê ye. Eqaîda meraceral e. Dixuye ku meraceral melayekî em bêjin bi nav û deng diye kitêbek li ser eqaîdê nivîsandiye û di sala 1617 da cardin li bajarê Bedlîsê hatiye nivîsandin û kesê ku vê venivîsiye yani li ber nusxeke din nivîsandiye navê li vir heye Ehmedê Kurê Eliyê Soranî ye navê wî. Yani wî kesê wextê ku vê nivîsandiye navê xwe binî nivîsandiye gotiye ku Ehmedê Kurê Eliyê Soranî û îcad wî
ev ve kitêbê li ber destê seydayekî dixuye ku vî seydayê yan seydayê wî biye belkê wî wezîfê daye mela Mihemedê Kurê mela Şêrwîn ne ê ku ew kiriye ku ew wezîfe daye îca li vir dixuye ku em bêjin mesela Bitlisê Soranî yani ew çax me çend car jî behs kirin yani adetek di xwendegehên Kurdî de di nav feqehên Kurdî de hebiye ku tu carê di medreseyekî tinê de yan jî di medreseyeke nêzê mala xwe de nexwendiye. Em bêjin bavê wî melayekî baş bûye, müderrisekî baş bûye, feqê wî hebûne, medrese hicra wî hebûye lê car din wek edet bûye di nav xwendekarên Kurd de di medreseya Kurdî de em bêjin ji bajarê xwe ji bajarokê xwe ya ji gundê xwe dûr çûye ciyekî din xwendiye. Ece ev jî dixuye ku yekê ji aliyê Soran e hatiye di Bitlisê xwendiye vê destxeta hêja û nivîsan de ji me re hiştiye teqrîben 400 sal zêdetir bêriya niha. Destxeteke din a Seydayê Xerpanî ku em bêjin seydayekî gelek mezin e hêja ye û ew kesên ku di medreseyan de perwerde dîtine em nehewce ku em li vir dûre dirê servîse kirin vî şexsiyetê hêja baş nas dikin û li ser hedîsê ye yani ew berhemeke ku li ser hedîsê ye oca ew jî di eynê wextê de ji li Bitlisê car din hatiye nivîsandin lê mixabin car din ew medreseyek ku yan jî ew hicreyek ku ev destxet têde hatiye nivîsandin em bêjin ew nekiriye û nehatiye nivîsandin lê kesê ku nivîsiye yan kesê venivîsiye yani li ber nusxeyekî din nivîsandiye camerê navê xwe binîda nivîsandiye divê Resûlê Kurê Zekeriyayê Erdelanî yani ev Erdelanî yani wek ku min got dixuye ku em bêjin ji Erdelanê ji aliyê Erdelanê hatine medreseyê Bitlisê de xwendine. Yani ev Erdelanî ev Soranî îşaretê wê ne. Belê û em derbas dibin derbasên bajarê din dibin destxeteke ye 1507 de hatiye nivîsandin îca Mehmûdê Kurê Feqê Elîyê Kurê Cemaleddînê Kurê Bahadînê Kurê Şêx Mehmûd li gundê Cûlemêrgê gotiye yani gundê Cûlemêrgê tabî Cûlemêrg ew şax gelek gund biye ne ez bar nakim lê di destnivîsê de wisa hatiye nivîsandin yani di orîjinalê destnivîsê de wisa gotiye û di medreseya Zeynediyeyê de hatiye nivîsandin me beriyan hacî çend destnivîsên di vê medreseyê de ku hatine nivîsandin me bi bînerên xwe yên hêja re parve kiribû Zeynedîn hûn zanin ku mîrekî Hekkariye yê bilabû denge û li Cûlemêrgê li Hekkariyê gotineke din medreseyek ava kiriye û navê xwe lê kiriye û navê xwe navê medresa Zeynediyê ye. Ez eger şaş nebim hêj niha jî evê wî hene yani ev wek hatiye ew kirin yani restore kirin heya niha jî yani wek ew ê kevin berê nebabe jî ev medrese hîn maye yani qasê ku ez pê zanim yani. û destxeteke din car din li Cizîrê hatiye nivîsandin li Cizîra Botan û dibe Mele Saîdê Hemze nivîsandiye yani venivîsiye li ber em bêjin destxetekê din nivîsandiye Awamilê Curcanî ye ev jî ku berhemeke gelek hêja û gelek naskir ye û em lib nikarin li vir îzahat bidin tenê wek nav em derbasê qeydê dibin ku kesên bixwazin
bikaribin ji vê îstîfadeyê werbigirin. Belê yeka din cardin tefsîra Sûreta El-Kehfê ye. Ya dixuye ku di Qur'anê de Sûreta El-Kehfê heye û wî em bêjin wek şiroveyek li ser vî, wek kitêbek nivîsaniye. Dixuye ku di medreseyê de wek em bêjin alîkarvanê kitêba dersê hatiye bikaranîn û ev jî di sala 1705 da li Cizîrê hatiye nivîsandin û yeka din jî cardin eynî li ser mantiqê ye, kitêbeke li ser mantiqê ye. Ew jî 1713 da cardin li gundê Çîmenê, nece Çîmen em rastî nizanim ku ye. Belê bûya we ew ê Cûlemêrgê li Çîmenê hatine nivîsandin me bi bînerên xwe hêja re par vekirin. Yeka din Komek Berhemin û yek ji wan gelek binabû deng e, ew jî ji aliyê Mela Yehyayê Muzirî ve. Mela Yehyayê Muzirî hûn zanin ku em bêjin melayekî gelek binabû deng gelek hêja bûye wextê xwe de. Hêja Mîrê Amêdiyê Zübeyr Paşayê kura İsmaîl Paşa jê re gotiye ku lê tu û xezela ew ê xezela Melayê Cizîrî ê ku bi navê Muxbeçe ye û xezela Seydayê Melayê Cizîrî ê navê Muxbeçe ye lê tu ji min re şirûve bikî. Ew jî qasê ku ez zanim di hecma heftê heştê rûperan de vê xezela Seydayê Cizîrî şirûve dike lê mixabin bi Farsî şirûve kiriye. Lê qasê ku haya min jê heye qasê ku ez jê agahdar im ew Farsîya wî wergerandine yanî Kurdiya wî nê Soranî jî hatiye kirin û bi vî awayê em zanin ku Seydayê Mela Yehyayê Muzirî yanî bi riya wan destxetan ve ku em agahdar dibin û xezela Muxbice a Seydayê Cizîrî ji Mîrê Amêdiyê re çi kiriye? Em bêjin şirûve kiriye. û ji bo edebiyata Kurdî, ji bo dîroka edebiyata Kurdî û tiştekî gelek hêja ye. Yeka din cardin ku em ê li vir behez bikin û ew jî cardin li Cûlemêrgê gundekî Cûlemêrgê heye jê re Marînos dibêjin, gundeke mezin e. Dixuye ku li wir medreseke mezin hêja hebûye û ev destxeta han jî û ku şerheke Kurdî ye Lefî yanî Salihê Kurê Ehmedê xelkê Marînosê wî ew zêde kiriye. Yani li ber nûsxeke din venivîsiye. Belê destxetê din ku îşev em ê ew bikin yek jî cardin Komek Berhemin li Hîzanê hatiye nivîsandin. Yani Hîzan qezayê Bitlisê ya îrû e û dibe Qutbedînê Bazilî ku vê venivîsiye. Yani li ber nûsxeke din yan li ber esê wî nivîsiye. Komek Berhemin lê mixabin behs nake ka bêjin naveroka berheman ya navê wan çi ne. Ev jî qederekî kevne di sala 1487 da yani ew tarîxa ku di binî de hatiye nivîsandin ka kîjê salê vê nivîsandiye vî berhemê 1487 e. û berhemeke din cardin li Hîzanê hatiye nivîsandin û Misabihül Sümet e.
yani nave berhemi sümete İbrahim Kore, Muhammed Şiranişi li bajarê Hîzanê em bêjin ve nivîsiye. Ev jî cardin denîşan ku em bêjin feqê ku ji Şîranişî ya meleyê Şîranişê û li Hîzanê bûne li medreseyê Hîzanê de bûne û ew jî gotinê me yê ku serî da gotin feqeyê Kurdan ku li ku ciyê misaad dîtine başîtine li wir xwandine ev jî yek ji wan îspatê bîne. Belê yekedin el-Fewad el-Burhaniye fî tehqîq el-Ferad el-Fenariye yani navê kitêbê bîyava ye ew jî di sala 1548 da ji aliyê Ehmedê Kurê Edî li bajarê Hîzanê cardin hatiye nivîsandin. Mixabin navê medreseyan nehatine nivîsandin. Em zanin ku Hîzan wextê xwe da û bi medreseya Mîrdawûd û wek wê û ciyekî em bêjin perwerdeyê bûye û bi her çendîn ciyekî biçûk jî bibe lê çendîn medreseyên gelek binav û deng têda hebûne. Bi sedan feqe li wir xwandine û alemê gelek hêja mesela yek ji wan ku Melek Xelîlê Sêrt ye em bêjin yek ji wan e ku li Hîzanê xwendiye û Seydayê Melek Saîdê Nûrsî cardin em bêjin yek ji wan kesan e ku di medreseyên Hîzanê de perwerde dîtiye û gelek kesên binav û deng ên Kurd di medreseyên Hîzanê de û perwerde bûne û bûne binav û deng. û yek din belkî me carek din jî behs kiribû xusûsiyeteke medreseyên Hîzanê yek ji wan ku ji bo radarê yani bi awayekî wisan em bêjin avayî hatiye avakirin ku em bêjin ilmê stêrnasiyê têda hatiye xwendin yani astronomî têda hatiye xwendin. Bi taybetî û bi awayekî gelek taybetî ji bo stêrnasiyê wek em bêjin pencereyê nêjûrê û yên em bêjin rexên jûr veku hatine kulekê ku hatine çêkirin ew kesên ku pisporê vî mijarê ne û dibêjin ku ev medrese anha namînin bêguman mixabin û ev medrese bi taybetî ji bo ilmê stêrnasiyê hatine avakirin û kesên em bêjin xwendekarên ku bi stêrnasiyê ve yan seydayên bi stêrnasiyê mijûl bûne bi taybetî di vê medreseyê de xwendine. Belê medreseyekî din cardin li eynê cihê û cardin şîroveyeke mantiqê ye yani şîroveya mantiqê ye û dibe danerê wî Seyd Hesenê Berzincî ye. Muhammedê Kurê, Sadiqê Kurê, Silêmanê Kurê Hüseyn di sala 1752 da ew li ber nûsxeya ku kesê nivîsandiye bi xwe nûsxeyek zêde kiriye. Belê. û dibe di ev notahan jî yani wek jêrnotek ku em bêjin di vê destxetê de heye û dibe ev destxeta han dema şerê Azadxan li dijî Kerîmxanê Zend û şer kiriye û Kerîmxanê Zend di vî şerê de em bêjin şikestiye hatiye nivîsandin. Ev jî bêguman ew ji bo dîroknivîsan noteke hêja ye û dixuye ku em bêjin sala û em bêjin Azadxan ku li dijî Kerîmxanê Zend ku em bêjin şer kiriye û sala em bêjin vê şerê jî bi wasta vê destxetê em dikarin û pêşkêşê em bêjin dîroknivîsan bikin û Kerîmxanê Zend jî wek zanin ku Îranê da û bi navê wî û nêzîkî pêncî şêst salan
وەک چاوان ئەم بێژن سەفەوی بناوێ سەفەویان و ئەم بێژن زەندی بناوێ ئەم بێژن کەریمخانێ زەند پشتا قاچاری بناوێ قاچاران ئەو حکومەت دەولەتە ئیرانێ ku idare kirine ve ev jî yek ji wan Kurdan e ku nêzîkî qasê di bîra min de mayî pêncî şêst salan û di hikûmdariya Îranê şahîkiya Îranê di destê wî kesê û zendî dabiye yani Kerîmê zendî da. Belê berhemek ketin ew jî carin a xerpanî ye Melaya Xerpanî ku me ku sedeyekî gelek meşhûr binavû denge ew kesên perwerdeya wan ku medreseyan de heye baş wî şexsiyetê nas dikin. Ev jî şîroveya Larî ye ku gelek meşhûr e ev jî û İbrahîmê Kurê Mihemed yê binavê Suhûr yan Sehûr hatiye nivîsandin yani venivîsîn carin ev jî li Hîzanê medreseya Meydanê da lê îro bêguman mixabin ev medresehan nemane medresa Meydanê a û medreseya Dawudî ye ê Hîzanê û gelek binav û deng in. Belê destxeteke din ku em ê îşev bînerên xwe hêjara parve bikin ev jî û zennezê de kevin cîbin û ew e mewlûdname ye yani kûmek berhemên Kurdî ne yani ev xusûsiyeta wan ew e ku ev berhemê han Kurdî ne yani bi Kurdî hatine nivîsandin ev destxetê han. Êdin ku me behs kirin piraniya wan em bêjin bi Erebî hatine nivîsandin lê ev han û bi Kurdî ye. Jî mewlûdname ne eqîde ne yani hem mewlûdname ya Melayê Bateyî ye û doxiye ku eqîdeya Melayê Bateyî jî hebûye û ew jî û li vir yek ji wan destxetan e di sala 1884 da li gundê Xoşniyanê yan jî Xeşniyanê hatiye nivîsandin û dibe dema kûça Mihemed Axayê Zeydan da hatiye nivîsandin. Piştî vî nivîsandiye di piştê de tiştekî farsî nivîsandiye nehewce ku em bixwînin û belê ev mewlûd eqîdeyê han jî di nav wan destxetan da ye. Yekabe em gelek emrû lê bikulî gelo ka ev mewlûdname a ku îro mewlûdnameya ku Melayê Bateyî ku di piyasê de heye tê xwendin eynî ye yan em bêjin varyantên cihê ye û ev jî mihtacê lêkolî ye mihtacê lêgerînê ye. Bêguman di wextê ku di destê me de ev hebin li dane berheviya wî êdî dibe tiştekî rehettir. Belê em tên ewa çend destxet li vir hene ku li Diyarbekirê hatine nivîsandin wekî me destpêka bernameya xwe da got îşev em ê tenê behsa medreseyên Bakurê Kurdistanê bikin. Li Diyarbekirê destxeteke binavê Xerîbilqeran yan Quran û di sala 1643 da hatiye nivîsandin. Yani ji aliyê Tecaül Arifînê Kurê Mela Cibraîl li bajarê Diyarbekirê û ev destxeteke ku di destê me da ye. Carin li Diyarbekirê berhema Ehmedê Kurê Seyyid Ehmedê Eymadê ye yani ew kesê ku vê berhemê nivîsandiye navê wî Ehmedê Kurê Seyyid Ehmedê Eymadî ye û yan jî belkî Eymadî ye yan jî Amedî ye yani mirov destxeta ew ê da hemî awayê dikare bixwîne û di sala 1678 da û Eliyê Kurê Xidirê Kurê Mihemedê Sultanî li Diyarbekirê wî li ber nûsxeke din nivîsandiye û destxeteke din carin li Diyarbekirê hatiye nivîsandin
دبي الربوع المجيبة وأجد صالة حضر شاصد حفتي حشتا دهاتين ويساندن Ali Suhrani Kure Xidri Kure Muhammed ve di Diyarbekirê lê mixabin navê ew medreseyên Diyarbekirê ku ev destxetê han têda hatine nivîsandin yan jî venivîsandin mixabin nehatiye nivîsandin eger bihatine nivîsandin bu dewlemendiyekî din ji me re dewlemendiyekê ku me kêmasî navê medreseyên ku 300-400 heta 600 sal berê niha ku li bajarê Kurdistanê hebûne aniha belkî qabilê wan jî nemabin kêmasî me birya wan destxetan re dikarî bûya em navê wan medreseyan hîn bibin lê mixabin li vir navê hinek ciyan navê medreseyan nehatine nivîsandin. Belê car din Şerhül Şemsiye heye kitêbek ku ew jî sala 1691 da Abdullah Kure Muhammedê Wanî di medrese Elî Paşa da qasê ez zanim niha jî medrese Elî Paşa gelekê li Diyarbekirê hebe qasê ez zanim îca ev jî em bêjin yekî seydeyekî wanî li Diyarbekirê yan mela bûye yan belkî taze feqe bûye vê berhema han çi kiriye û li ber berhema eslî yan nusxeyekî din zêde kiriye û wek kitêbek li ser kitêbxaneya Kurdî ya wê wextê zêde kiriye. û yeka din Şerhül Şemsiye me behsa wî kir berê yeka din fetvaya Qadîxan e yani ev Qadîxan em nizanin ka li ser çi mijarê dixuye ku li gor wê demê fetvayên binavû deng fetvayê hêja bûye ku daye wek zêde kirine em bêjin wek nimûne di medreseyan da em bêjin eger wek kitêbê dersê nebe jî em kitêbê alîkarvanên dersê em bêjin hatiye xwendin di sala 1699 da û Mihemmedê Bedîyê Kurê Mewlayî dibe ew kiriye di medreseyeke Diyarbekirê da medrese Dîlawer Paşa da berê ev jî ku navekî din jî me zanî ku em nizanin ez nizanim kêmasî gelo îro bi navê medreseya yan mizyefta Dîlawer li Diyarbekirê mizyeftekan medrese her hatune yani mizyeftekî heye yan tune birasî wî ez nizanim ev jî cê balkêşiyê ku mirov dikare hîn bi gelo medreseyeke ku 300-350 sal berê niha ev destxet têda hatiye nivîsandin aniha jî li Diyarbekirê heye yan tune û em kesê ku merex dikin dikarin bikûrin û bipirsin û hîn bibin. Rewandiz jî wek min ser li ew ê hesêb kir ji ber ku hem kurmancî hem soranî lê em bêjin navendeke hêjayê em bêjin perwerdeyê bûye di wextê xwe de û li vir qederek ew hene qederek destxet hene ku li wir hatine nivîsandin û navê wan lib wextê me tune ku em ew bikin lê ez ê kêmasî salê wan yani ku kîjan salê da ez ji bo em bêjin kevniya wan yek sala 1657 da 57 da hatiye nivîsandin yani navê kitêbê jî Tuhfe ye û yekê we a dutiyan Hedaqul Deqaîq e ew jî 1670 da car din di Rewandizê hatiye nivîsandin û destxeteke din yan jî berhemeke din Şîroveya Zêbarî ye û ew jî car din li Rewandizê hatiye nivîsandin û yeka din Şîroveya
جزية عماية ونحو جاكو از دبر إذابكم وأوجيكو نوان دز خطان دايا وحتى حسد 16 دا وهاتيا نويساندن و يكادن المنحاجة أوجي 1800 دا جلال عبد القادر كوري إبراهيم سلاني جبر خاطر رسول بگه دقیقه کو رسول بگه کی میرکتیا yüce bu ya jiber hatırı en bejin ve berhemi ziyade kiriye ve nivisiye o ya kadın ku cardan ev ravan de ku hatta nivisan cardan el münhace evci 1800 da hatta nivisandın o cardan ravan de hatta nivisandın و یا کادن جی جادم کل روان دیزه حتی نویساندن او جی 1845 دایه و عبدالرحمن کره احمد سلطانی روان دیزه لبردستی سیدای ملا محمد خطی این ظالم کو مثلا ملا محمد خطی و مشهوره يعني دبيجن كو جاوي مير محمد روان دزي فتوى دايا كو لهمبري عثمانيان شر نكه و لهمبري إسلامي مسلمان شر كرن و ام بيجن حرامه و لسرويجي مير محمد كور و شر وستاندية تسليمي عثمانيان بيه از لجهة جدن لرافاتم سيداي دكتور كمال مزار دبيجي كو تشتكي وها من أجل راس نهاتم أدبي اگر تشتكي وها نويسي هبقى ما خاطي آرشيوان دا ودركتيا والحاصل جي أويه جي برسل الناف كردان باشتي مثلا يبي آواي تيزانين يعني يا ملا محمد خاتي فتوى ضايق و مير كور همبري عثمانيا شرنكه تسليم بويا وسر تسليمونيجي برنا اسطنبول بيواجي شو كشتنا وهاتي كشتنا يعني يك kadın لسر فلكيات يا و تشتكي غريبة براسي و أوجي لهكاري هاد كمدرسة مير زينل بگیدا کسی ناوی مولانا حسن جالی و هاتیان ویساندن و مگوت که کو متد وقتی تنبه هکاری تید کبل ور جرامه مینه جوره و وقتی کمرو با اوه کی ریک پک با اوه کی علمی و اوه کی متده که باش وقتی کو برهمان بیشتر دست خطان یا هر چیز ببره مرور ریک نخد بیاوی بیشتر مخابن تبل هوی کمل ناوی. بله بینال نجا و برهمه کردن کو شروعه محدین جراته گوتن 1736 anda جادن لحکاریه جادن aynı medreseyle medrese Zeyneliye de hatta nüvisandım benim. O evci sala nüvis ve nüvisavi hacı nüvisandıra ve 1736 benim em hüdiyetten davya bernamaya xwe em vahaya heştan nahirin و gerek berhemen din hene ku em bejin libir dibilip em mikarin ser ravasın emi rast derbazê medreseke ku me gelek jar dibe bê bernameya xwe da behs kiriye medreseya Qubbehê ku wek marqe eger tabir caiz be wek marqeyekî bûye û
gelek alimin Kürt ku bir medrese kubbe iru kavliyu hemane u amidci u Kürdistan'da de medrese ke heri binabu denk alimin gelek heja u şairin me gelek binabu denk u ku teda xwandine u pê destxet ji wê medreseyê hene ku li ber destin. Eja tarîxê wan jî ew yani kevin jî hene gelek kevin hene. Yani mesela yek ji wan el teqrîb fî el tefsîre di sala 1306 de hatiye nivîsandin. Yani dixuye ku em bêjin medreseya Qubbehê îja ez nizanim ez tiştekî şaş nebêjim li wir gelo bi navê Qubbehê yan bi navekê din şaxê nav cardin gelo Qubbe biye bi rastî hêjayê lêkolîn ye muheqqeq li ser vê malûmat hene agadarî hene lê ba min tune 1306 de hatiye nivîsandin. Yani tiştekî gelek o hêjaya. û dibe Ebu Said Osmanê Kurê Elî Tebrizî vê destxetê venivîsiye. Yani jî vî berhemê li ber berhemeke din yan li ber destxeteke din nivîsiye. Tiştekî gelek hêja ye û yeka din cardin di medreseya Qubbehê de û di sala 1315 da yani dixuye dibînin yani çi qas kevrin yani ev destxetê wan. û ku heya îro jî mane yani ew hêne hêja dire zanî. Ebulhesen Mihemedê Kurê Hesenê Qasanî yani wî ew kiriye nivîsandiye û wexfê medreseyê kiriye. Yani wî ev berhem rûniştiye nivîsandiye dixuye 1315 da li Amêdiyê yani di medreseya Qubbehê de û weqf hebiye wî camerê vê berhemê nivîsandiye zêde kiriye çi kiriye weqfê weqf kiriye yani weqfê ew kiriye weqfê medreseyê kiriye li berê. û em dibînin yani çi qas tiştekî hêja ye hem ji bo kevintiyê hem jî ji bo em bêjin sêdekî hêja ku nivîsandiye weqf kiriye. Yeka din cardin Fütuhul Gaybe tefsîre ev jî gelek kevne 1375 da Ahmedê Kurê İsmaîlê Kurê Mehmûdê Alanî yan jî Ebserî bina kevanan de gotiye venivîsiye cardin wexfê medreseya Qubbehê hatiye kirin ev berhemahan. Cardin di medreseya Qubbehê da Fütuhul Gayb yani ew jî tefsîre Ahmedê Kurê İsmaîlê Kurê Mehmûdê Ezberî yê bi navê Alan hatiye nasîn nivîsandiye cardin çi kiriye wexfê medreseya Qubbehê kiriye vê berhemê. Di berhemeke din cardin ji medreseya Qubbehê û ew jî 1409 de yani 1409 de hatiye nivîsandin şerha mesabeyh heye dibe Osmanê Kurê Selmanê Sünnetî venivîsiye cardin wî jî vê berhemê çi kiriye wexfê medreseya Qubbehê kiriye. û berhemeke din cardin Fetvaya İbnül Hecer'e û ev jî di sala 1607 de hatiye nivîsandin. Mustafayê Kurê Mihemed bi komek zanayên îmadiyê ra li ser fermana Qubatxanê Kurê Ebu Saîdê Kurê Seydxan vê venivîsiye yani li ber berhemeke din venivîsiye ku me seyda kesên maqûl ên bajêr bi vî awayê xalê kirin bûne şahid. Yani ev em li vir em nakin em bêjin
وقتی کو وقف هاتنه کرن برهم هنه کس جی آنینه یعنی ام بجن گرگیر مزن و معقول یو باجاری و آنینه و ام بجن کرنه شاهد وقت شاهدی دانه کو وی ev berhem vakfe ve medrese kiriye. Yani duhiye ku usul vi vakti usul o sabuya vakti tiştek hatiye vakıf kirin em bejin bi şahit u şuhud u bi avay hatne vakıf kirin. Bede eme yek dü dünci ama tarih var bu künün u piştaji eme bername xab kadinin yek jid hazar şahsıt hafte tüdyan da tefsira مواحب فارسي او كذا شرح كذا جاد المدرسه قبيده يا كادن 11 عصر حشتي حشتا ضايا اسا مدينه كوري محمود كوري ابراهيم جا عائله ابراهيم جا عامديه مدرسه قبان الدين لباس سيداي بريز ملا احمد المثاليه وبالي ببي اواي براسي برهمه کو د مدرسه قبه هداتنا نویساندن هنگلکین یک جی 1740 و لسر ریاستا سمرقندیه ام بجن هاتیا نویساندن و د مدرسه قبه هدا یک قدیجی معلم التنزیله مولانا حمزه ممدی دی وقف کریه وقف بجن اوه کریه وقف مدرسه کریه او داوی جی ام بجن evci cardın kadar ekevne u hada şahsıt beyci yakan daha Kendistan'dan. O beni gelek deshatane u hem navır bernamaya xwe müddetek u vek seri de megot beheviya ku em bername din ra carek din em bejin derkevin peşberi ve ببینارین خواه هیجارا تشتی کل با مهنه تشتی کل کسی مده هنه هم بوارا پار بکن سپاس جبو که خدامه سپاس جو خبات کری چارپر مدیرا که ام نابینن سپاس چارپر مدیرا بهویا که ام ده برنامه دن این وکین کشکولان زیده تر و ده مجارن دن دا جارک دن به رابن وشبا وباش وسباز جبوك وصبر كير بي خدامة سباز جتوارا جحمو كتكارا وشبا وباش بمنين دخوشي دا